Em em teqrîben 20 pêşmerge bîn. 10 ji Sindî bîn, 10 ji Gulî bîn. Em hatî xwarê. Em rast hatî xwarê, em rast hatî nav Gulîya de hatî xwarê, em hatîn elhasıl hatin biçin tenzîmê bikin. Em rast hatîn gundê Keberokê, em hatîn wê şevê mayîn binê wê nihalê de. Ji Keberokê ve mayîn wê wê dehlê re. Rebîekê li wêrê deynan, şinîka deynan. Cihê wê di kolan şinîk deynan. Em rabîn wê şevê hatin me li wê rebiyê da. Me li wê rebiyê da em neçûn tê de. Got çêna bi emir nîne em biçin tê de bes em dê lê dîn. Me li rebiyê da heta saet neh û nîv şevê û cêş hat me. Teqedim kir cêşê heta cêş hat em niha lê ve çûyîn ew bi şarê ve hatin. Me gele bi zav kir em lê bidin cêşê. Mesûlê me qebîl nekir got dê ve gonda şewitînin. Em rasen zivirîn çûn gundê bêxebare ji gundê wê şevê de em çûyîn û çûyîn û çûyîn ji bêguva û hirve Bilêcanê. Gundê Bilêcanê. Em sih kîlometre revîn. Sih kîlometre me dan pişt xwe yanî me şeqand. Ez ema bi kurtî bi te behs kim da tu bizanê. Em ji wêrê em mayîn got em ê çin hindek gulê şêst mîlya deynî fewca bazîvê ya Bêguva. Em çûn wêrê wila pênc şeş gule li wêrê me deynan wê ji ku me ew jî xebisand û em ser ketîn. Cewla me em 45 roja man wê cewlê de. Me her du ameliyat kirin. 45 roja ne şîştî, ne balavkî, ne delik, ne tiştek. Spiha em xwarin, em rezîl bîn, gelek em meyz bîn. Çiko heştiyê ji ber teyara em neşiyan derkevîn, em gelek rezîl bîn. Em ser ketîn leqê Leqê em hatîn ser ketîn leqê. Leqê carek dî ve em hatîn wa malê goya tewzî bîn. Em qedera 14 15 rojan malê malê goya dîsa em xwestîn ve. Bî teqrîben du sê heyvek çûn rast kurtî bide ba. Du sê heyvek çûn bî nêzîkî serê heyv heşt. Serê vê heyvê. Got yalla cewle bixwarê. Her quwetek dê gel ew dê xwe çitin. Wica quwet hemî tewzî bîn em ji gel hemî xwestî hatî xwarê. Em hatîn xwarê Em rast hatîn nav Singa vêrê. Me li vê reviya mêrgê da. Sadiq Emerî wan ya liya Bêrsivê da, me liya mêrgê da û Miho Gewda wan jî liya ewê dî da. Şaban Xefarî jî liya Serê Hemê da. 25 emeliyat me encam dan wê çend minte ewê dê da. Me wê şevê liya mêrgê da me nestand. Em çûn gundekî bêjin Dehlê. Wekî gavê te bes kire ew cihê wê Osê ye. Dehlik Melek. Em çûn wêrê Şwêrê me xwe lik de me xwe hazir kir, me bi xwe nan peyda kir ji wan gunda carek dî em çûn ewa hindava kerrey. Me lê da wê şevê em wan tûk berrojî re heta êvara êvara me lê da me ew ji nestand. Me rebiya têk û pêk da. Bi saloxê deynayî. Ez hingî Omer Vize bîm gel Hemîd xwestî. Ez yê Hicrîmê jî bîm her çi her du neqla jî mesûl Hicrîm bîm. Her du rebiya jî. Em şwêrê derbazî Tirkiye bîn. Me li wê xwe îdare nekir ji ber teyara. Ve sala heştiyê ye. Em derbazî Tirkiye bîn, em mal Tirka du sê şeva man, em li tu de hatin gelê Pisaxa, gundê Bacuwayê. Em li Bacuwayê wê şevê mayîn, ji wê rebiya hindava Perexê, gundê Perexê, deyna me topa bilind bî cihê wê ser me ketî bî, agirê me dît, deyna me topa me nivistine bî. Em em siharê çûyîn me elxamê rakirin. Elxamê ser dara bîn. Elxamê me hemê rakirin. Me tu çi heresî bikuşt me nekuşt. Em rabîn wê wê varê saet şeşî êvara me lê da. Me li wê rebiyê da şeşî êvara me rebiya stand. Çar sindoqê fişekê Rûsya û Tintriyûfek û çar xedarêt behrî û simînûfekî qenas û û çar sindoqêt rimana û me jê rakirin û kel û pelêt wana û bê şehîd û bê birîndar. Em derketîn. Em wî gelî ve çûn dîsa çûn gundê Kelokê. Em mal gundê Kelokê teqrîben çendekê em em du sê şeveka ma li wê lêjik em cardî hewa ketîn evî kuxê reş. Em dike Tirka girte. Me wê şevê li wî kuxê reş da em mal me li kuxê reş da heta saet deh şevê me nestan. Asê bî. Dîsa me çi birîndar û şehîd nebîn. Em hatî xwarê me zad û nan bixwe dîsa serê xist em çûnû gelî de meliya gefşê da. Hindava pîr bila. Ev li hê pîr bila. Me li wê da. Me ew ji ne stand. Evel çend rebiya me da me rebiyek stand. Em çûn xwarê ve carek dî ve em hatî xwarê. Hemî xwestî ew ser ketin. Ez mam li xwarê. Em di vê re ser ketin çûn evê dî carek dî ve het ku ev endam kêmî behskîn bî bihar ve. Biharê got cewle ye dîsa. Heyva çar sere heyva çar em yan cewlê. Em hatîn gundê Nêrwehê û cuda hatîn xwarê em dîsa hatîn gundê Bacuwayê. Heyva çar e çardey heyva çar e. Em hatîn em kom bîn wêrê em sih û sê zelam in. Û mefrezeka şûî ya ji li gel me hat. Navî Ebû Biraf debî ewê şûî. Li wêrê em hewa ketîn dîsa hindava gundê Stevlanê. Gund ê wan bî pêşmergekî yê Stevlanê bi xwe li gel me bî. Gundê Hiseyn Emer Hacî. Me li wê rebiyê da. Dîsa saet şeşî êvar roj me lê da. Şeşî êvar roj me lê da Hiseyn Emer Hacî şehîd bî. Ew şehîdê me yê qehreman şehîdekî berketî şehîd bî. Hemîd xwestî wan çar pêncî hatin ew şehîde rakin evî her çar em çûn her ca dî bû rebiya xwe. Em çûn me hecîm kir rebiya xwe em çûn tê de. Em çûn ter wê rebiyê de me rebiya xwe stand. Êdî me nehêla jor didengî meseleyê xedalê bon avêt me ew rebiya stand. Em çûn de me rebiya xwe stand hatin tê de me li wê 6000 telqê Rûsya me birin. 6000 ê bikeysiya, tintiriyûfek, xedarek, şêst milînek şêst milînek bi heştî gulave, hêstirek, me tiştê wan hemî bar kirin me birin gelî da. Me şêst milînek da şiuiya, êdî ew çê sîlahê dî sivik hemî me bixwe hêlat. Şûrê got me em ê Wextê me stande, got em ê tên xwarê. Lê biçek destê min jî sotin, me kelexê xwe jî bir kelokê veşart. Me xilas kir çwêrê, me bir kelokê li wêrê veşart, em hatîn nûke jê li wêrê. Em hatîn carekî ve daxilê xwarê bîn, em daxilê xwarê bîn got xwe em çi emeliyata li xwarê nakîn. Em ê zivirîn ew ê dî. Em ê zivirin evaha çi navê wê, kehnîkevirê hindav şeran şî. Ew rê me xweş e belkî em bisîn hindek xelkê ew dîl gel me bî. Ê gundî li gel me bî. Em zivirîn me me wê şevê saet pêncî rojê me lê da. Heta saet 10:30 şevê me nestand. Kehnî kevir dibêjinê nûke Tirk li hindavê ne. Ew ji me nestand. Evel gel Hemîd xwestî bîn ev ameliyata ne. Em zivirîn em em zivirîn gel em zivirîn gelê şiferminiya. Xelk bî 81 û hatit gelî da. 81ê got em Hemîd xwestiye biçekê man pêk ve sera hêstirekî kur xweletekî min hêstirek sera bîya îna bî. Niza got bila bûm bit eyû got ne bila bûm bit got baz xeterekî bixweyînim got tu mesûl quwetê me ye şerm e got pa mesûl lijne yê da min. Man pêk ve em 24 nefer şwêrî neqil bîn. Ser wê ewî diyê. Ev ew hevalê min hemî sax in. Gel jê sax in gel jê mirine. Ew kur xwelet jî du sax in êk şehîd bîye. Şerê çi SP şehîd bî. Em rast zivirîn hatîn gel Mehmet Xaldî. Mehmet Xaldî got hînê em muteferiqe hîn ev her du mefreze em du mefreze bîn. Hînê gel Mehmet Xaldî çi xwarê. Me got bila. Heyva 11 ye serê zivistanê heştî û êkê. Em hatîn xwarê hingê rebiya berda û hikûmetê dest bi şerî kir û em hatîn xwarê. Em dîsa hatîn binê serkoyî li wêrê em ê şevê mayîn li wêrê. Em 45 nefer gel 45 nefer gel gelin Mihemed Mîza ye, Mihemed Xalid Boselî ye, Mihemed Simûz Dodan e, ev hingê til gelê ketî. Ew ji feqîrê şinî întîhaq bi hat bî wêrê. Ev em amil mefreze ne li gel. Mihemed Mîza muawinê wî bî, ê Mihemed Xalidî. Em muteferiqe bîn gel. Heçka ma bû cewlê gel tê xwe ema çi dî em heta em kê quwet an me bike quwetek. Wala min li wêrê jî tu zanê me cêş hat me siharê. Hat me cêşî hicûm kirin me li binê gundî me me sê xedarê Kilaşînkofê li wê rakirin û û me birîndarekî xeter da birîndarê me ji vêra wî ket milî li ravê derê ew ji me înat em hatîn zorava em ser ketîn hatîn em hatîn wê şevê em mayîn li lêvû û nav kendala em li wê tewzî bîn siharê em çûn navbeyna xwekê û me li erebê em tu wê nihalê da bîn siharê cêşê cegdî teqedim kir ji milê batîfa hat me. Em ji bazîn baz û baz û baz çûn serê Girbexşû. Em çûn serê Girbexşû, serê Girbexşû cêş hewa ket serê Girbexşû. Em ji hakin serê Girbexşû. Me şwêrê deynayî bî şer. Şer dest pê kir. Em nêzîkî 50 nefera 20 neferê ew dîl gel me ne, hawalê bîl gel me ne. Feqîra bê çekin. Vê ca tu xwe bi kî te raşa tu bidê xwe bidê ber çar xwe didin ber. Şer neyîten, tedrîb neyîten feqîra. Li wêrê 40 cindiya destê xwe rakirin, 45 cindiyeka me gava me exsîr kirin. Paşê wan exsîra revîn. Em paşê çûn li bin zivirîn ez û çar dî ê du gulî bîn êk Şirnexê bî xelkê Şirnexê bî gundê Xelîl û êkî dî Brahîm du gulî bîn. Ez ji gel wan a mexze çûm hevalê min man li wêrê ra. Em ji wir de çûn xwarê em çûn bin bizivirîn em bin zivirîn em li wêrê asê bîn cêşê em li wêrê asê kirîn. Nafî darî em asê kirîn bî şer li wêrê bî şer li wêrê û bî qeyamet li wêrê. Hevalê me êk şehîd bî em man sê tinê. Li wî şehîdî dizanê me li wêrê du qedar rakirin, min bi xwe du qedar rakirin. Du qedarê bin dayê Rûsî min rakirin, gel du ewî diya mînan dev xwe ve me şer pê kirin. Me bi wan qedara şer kirin, me bi wan fîşeka şer kirin heta saet 11 û nîvê rojê. 11 û nîv jî teyare hatin, helîkopter hatin. Me me şehîdê xwe rakî not kir qaçek şon re em ji haketinê batanê re birazayê Mehmet Xaldî hat got ne Evdile got bira Mehmet Xaldî gotî bila bên ava xabî derbas bin bên gund Kusey. Ba em asê bîn êdî em neşê biçin. Me got hema here me şehîdekê daye û êdî em neşê bên. Em ew her du mefreze man li wêrê sê mefreze ya Ebdilkerîm Ferho û Seîd Sofî Osman bî debabe bî hindî zîrek be ew jî. Em mayîn tu wêre her sê mefreze em mayîn wê re evên dî hest çar mefrezê dî evêt bo saliya û evên dî tire hacê mira dî ew gel Mihemed Mîzayon Mihemed Simû dû daw çû bo navbeyna ba gulat kê derbazî gund kosayê bîn teyare çar tayar helîkopter hat ew ketin dîfan hema deynanê ew ji sê çar birîndar kirin û duê ehlî ji miqabilî me bîn yê kelpitê bîn çar bîn ew ji ew ji du birîndar kirin dikuştin. Her wê her wê rojê de. Heta bî meqre meqre me şîrê xwe birî gundî de. Me lê batanê veşart. Yekî got ne Ezedîn Gulî bî. Kurê cehêlek biçûk bî. Me lê lê veşart. Ev îdî em sihar derbas bîn xwe bî dev Mehmed Xalidî wan re ve. Mehmed Xalidî got min wan fîşeka bida cemaetê min got wala ez didim cemaetê xwe. Got wala ji ber hediya te got ez dema xwe dim te bes got xwe dest yek fîşekê min dike bû cemaetê ev Mehmed Xalid sax e. Min got yek fîşekê min dike ez bi hevalê xwe çima ez didim heval te. Em wan pêk ve binedanê werhasil. Em ser ketîn hatîn got wela me çîn serî. Bes e cêş dî me venabû tu em qelandîn cêşê. Em hatîn wela hindek top deynan fewca dêmka ew jî eve emelda siyê li gel Mihemed Xalî jî. Em derbas bîn ser ketîn. Em ser ketîn carek dî ve ez li gel 12 hevala hatîn xwarê ve. Em hatî xwarê ve em hatî mel minazma derkarê da. Minazma derkarê. Enof bacerî derkarê û bacerî mel derkarê da. Hiş em li gel Mehmed Xal dîne belê em ewê dîne. Muteferiqe ne. Ew melê minazmê da cab da ku bila serkevin. Serkevin em ê çin li qiyada em ê dil partî gel dîn sinehtê. Em serketîn. Em serketîn rast em birîn sinehtê. Bel partî gel da li wî. Sed nefer partî gel li wî gel Hesen Şingarî û Ehmed Çelkî bî û Seîd Ezo bî û evin weke Pêşmergên partiyê, ama evîdên partiyê, zabtên partiyê. Şwêrê em zivrandî ve. Em zivrandî el wêrê kirim amir mefrezek dam gel Evdilem Hoçonîkî wan her mefreza min neqil kir. Ez neqil kirim gel wana. Gotê çi gel wana. Min got ez naçim ek vê min nehna kir min got ez naçim. Çi az hevalê xwe got na wala vê tibçe ev emrê hizbê vê tibçe. Ez gel wan neqil bixwat gel Evdilem hat xwarê. Dîsa heyva deh em hatî xwarê. Dehî deh em hatîn xwarê. Em hatîn hatin rast hatîn çûn gund ku Celala. 12 nefer gelim bîn û ket du şona hindik şona gelim hatin gelê ketî hindik jî min gel partiyê. Em hatîn rasen wê şevê em çûn Zaxo de. Em hatin Zaxo de seyareka eskerî hat me lê da. Seyareka eskerî Zaxo de me lê da. Ez wan bi mefreze jî bîm şîna miawinê xwe dê şad bîn xwarê. Çi kadir ji min nebîn. Me lê da seyara xwe seyara me têk û pêk da. Me heşt xedara rakirin û cihazekî rakalê mezin û kel û pelên diyên eskerî û ji bilî sacora filan tişa me rakirin û em ketin vî celalî cak dî em serketîn ve. Em ser ketîn hatîn çûyîn wê şevê çûyîn gund ku Celala. Cêş hat me me çi şer nekir li wêrê welhasil. Em zivirîn wê şevê dîsa hatîn derkarê. Em hatîn me gulek du gule saroxin me nezma derkarê dan dîsa. Şeva dîtirê. Het wê het wê evîdî kêşê da. Du gule sarox milê dan û em şwêrê hatîn dîsa derbas bîn hîzawa û hatîn çûyîna mamê zîniya. Ji nav Mamêzînya du gula sê giheştin me yê Saloxê bû me hatin û 300 fîşek giheştin me yek car. Li berava xwe bîr pîreka giheştin me. Me bi xwe fîşek rakiribîn. Ew xedarê me rakirî min dan milê hevalê xwe vî Feteh Gulî û Mehmet Xalî wan ca bidan gotî bila xedara bi me bidihêt serî. Min got hingê mirina min e çar bêçek li gel min bîn. Ev ew bêçek sax in. Nemirine. Ew a mefze jî saxine bil gel min, a mefzekî min e. Ew ê şevê de dîsa me lê da em hatîn saet çay rojê, saet çar kêm çarêkekê em hatîn navbeyna Girikê û Darhozanê li ser Şaê Reysî. 26 nefer gel min bîn hingî. Şeş nefer êdî jî hatin gehiştin me. Du a mefze Hiznî Ehmed, Hecî Ehmed gotinê û Ehmed Mihemed gotinê û Dewrêş vê gavê jî li gel min e. A mefezek bî ew jî feqîrî ew jî da bî gel ew jî hat xwe li gel min. Em ew li gel wan pêşmerga em hatîn navbeyna Darhozan û Girikê. Me emelî em hatîn me me kemîna xwe dirust kir deynat û zîleka eskerî hat ket bosa me de saet çar û çarêkekê. Me li zîla xwe da me zîla xwe têk û pêk da sîlahê wê neket dest me deş her du mila cêş hat û bî şer. Mider'e hatin û û sîlah ji vê nêzîkî belkî 400 500 cindî hatin. Di hevalê me ser re ser ketin, ev êdî em 13 man Celalî de 13 yî dijî xilas bîn. Eçku deh xilas bîn, 11 xilas bîn duê dij man ji me pê de li ser şareyê. Em wan wê rê tizanî ji êvara bî şer wan amê mefrezayî pêşmergeyî şer kir, wî saet çarê rojê heta teyare nehatin me. Pênc gule sarox me me hebîn. Her pênc gule her gava min der'a hicûm kiriba, ew der ji hemî bacang bî û gulberoj bejna spî dara bî. Me Celalî de şer dikir. Heta bî wextê wan quwet xasa çar neqla hicûmî Celalî kir. Her gulek saroxê eza deynîmî daşkên çin ser şara'î gelo min der'a cek de hicûm kir ve. Hin cara 20 arpêç dihatin cihê saroxê. Eza bedel kim cihê saroxa xwe, ev ew kabrayê saxin dewrê saxe, Mihemed Ehmed saxe, bes Hisnî Ehmed û du Omer Hezînayê me ne. Ev e gel ji wan pêşmergayê saxin. Ol gel me hingê. Welhasil êvara em bi silametî ji wêrê derketîn, heta tarî ket erdê şerê me berdewam bî, heta tarî ket erdê em derketîn. Em çûn serî me got hevalê me şehîd bîne, feqîra ji me pê ve asê bîbîn ew ji. Gulî bîn li gel min. Heşt neferî gulîya li gel min bîn. Em ser ketîn zîrî û çoyn, çoyn û şevê çoyn evê dî. Keberokê. Me li wê li şîv xwar û me xwe ziha kir û zad dan me û wê şevê û roja dî em li dem hatîn dîsa em hatîn vê evê diyê. Ser Sîlavkê. Me kemînekê li wê rê deynat. Li wê rê çine ketin bûsa me cê şad me li wê rê avêtê me çilşine rakir. Em derbas bîn got werin em ê werin mina mina evî de cêşê hate bêrsivê ew minazima tijî kire. Em li sixbara te hate têde. Wê şevê hindek dasîkî li gel me hatin rêber bîn. Êk şan pêşmerge bi gel min du şan rêber bîn. Sa her her heştî û êk e. Ne 82 e. Ev 82 e heyva 12. Em derbas bîn heyva 12 em li wê hatîn me wê minazimê jî yanî ew minazima bêrsivê ji me da ber saroxa û em zivirîn ve. Hele ve ameliyat e. Em zivirîn ve hevalet me heyva 12 got em ê serkevîn. Çar mal gel min, êdî feqîra me birin tahta bûsa li serê xistin serketin. Ew çare mal gel min, em hatin şeva dî dîsa hatin ser Sîlavkê. Em hatî me kemînek li ser Sîlavkê deyna navkendalê û ser Sîlavkê. Mehmet Xal hingê hat xwarê, ca ma serkevîn. Ez hingê dabîm gel xebat, minazma xebat. El gel min êdî minazma xebat bîm. Rêberê minazma xebat. Minazma xebat bîm hingê Bi wê şevê em her çara me kemîne deyna wêrê cêş hat. Em saesê çûyîn qulûbikê wan de heta bî heta roj derket. Heyva 12 bî û sal bî û gelet salma bî û cêş vica her neqil du cindî hatin wêrê hingê deh cindî hatin. Çar vî rêxê hatin, çar seyîrê hatin, çar hevalê min re hatin. Hatin û ez qulûbikê vebîm her dikê ji vî milê qulûbikê bîn her dikê ji vê nihalka dî bîn. Her hevalê me. Li wê rê jik me hatin belê em bê ser bikevin. Ew hevalê min salîk berdayê çar her çarê xwe birîndar kirin. Ev ê jî du birîndar kirin. Ev ê dî hema wisa mal binî ser neketin. Salîk xedarê min berdayê bi kesî xist derê ew ê diyê nehêla ez ji wê rê derkevim heta seliyayê xilas bî piştê ji min nevekiribî ez bi lîdî re derketim. Ez derket min li vîra em hatîn cemaetê me xal der got kî bîn me got wala ne em bîn ji ber gundî em tirsan me got ku gundî gazina bikin ji kar tê Mehmet Xalî wan bikin. Ez hatim çûm Mêrge Sora. Hacı Hemîd li gel me bî Hacı Hemîdê Evlihî. Wê min rehmeta Xwedê ew jî li gel me bî. Hacı Hemîdî got pas xilas ez ê çim malê me got wala vê vê neqlişê gel me êza xwe got wala birayê min êza xwe. Rabîl gel me hat em her çar hatin ev her ew cewle ye. Me lê da em hatî xwarê. Em hatîn derê vî bereyê Kurdistanî hingê lê bî. Mider'ek li derê bereyê Kurdistanî bî. Em hatîn me du sê salî li wê mider'ê dan Hecî Hemîd li gel me bî. Hecî Hemîd Evlihî û Mihemed Tirkî û Cemîl Şehbaz. Em her çar bîn. Ev her sala 82yê bî. Em ser ketîn. Em çûyîn wê şevê de çûyîn çem Sîrmû, wê şevê de çûyîn çûyîn wê rojê roj em çûyîn Mêrge Sora. Min got sola cewla min xilas bî û ser ketim. Carekî ve em hatîn xwarê. Em hatîn xwarê min ez me xebat. Em hatîn xwarê ho çon û navê Evdem hoy bêngî Evdem hoj nehat min lazimî de Emer Hesên înan. Wala em hatîn em dîsa her mayîn minteqê qedera du sê heyveka û bî 83 û welhasil çi emeliyat wisa me nekirin wê evê diyê. Wala em hatîn me kemîne dîsa deyna teraşî bes me me çi sîlah nerakirin me emeliyatekî li wê kir me çi kemîne yanî çi sîlah nerakirin. Emer Hesên wê dî li gel me bî. Mesela quwetê me bî. Em bi ser ketîn çoyîn minteqa hanê. Minteqa Dihokê. Em wan wê sîla berê ve sindorê berê bihara û êminkê û heta girfîlî û cum cihanê ez mam li wîrê. Şwêrê cap hat got bila bên diçin Îranê şerê êketiyê. Got paşê cap dan min li pîreka kîtabekê nard gotî bila ew neyêtin bila li vera hindek kêriyara emeliyata bikitin. Cemaet çûn. Alem çû. Ez nebirim elhasil. Em neçûn. Ez mam li xwarê. Hingê 45 bîbîn 45 nefer gel me em mayîn xwarê. Em xwe mayîn xwarê heta bî heştî û ew ha ew zivirîn ve bî 84. Can nizanim ka çend şehîd dan nayê tizirê min. Her du birazayê Mihemed Xalî şehîd bîn û ew Adil Şawîş û Yûsif û welhasil gelek şehîdê nas ez şêm navan bijim min wê li şehîd bîn li Qendîlî. Piştî hingê Em li xwarê bîn. Got min tu dê çê heftanînê. Dora te ye. Ez qedira 20 roja hêlam heftanînê, ji heftanînê ew gumrika ew dest min dabî 6-7000 dînar min lêk dan lêrî min bi teslîmî lijnê kir. 50 dînar dan min got eve bi gorê wan. Ez hatim xwarê şwêrê eve eve 83 ket 84ê. 84ê ez hatim malê. Min got ez ê betal kim ez êdî pêşmergatî nakim min bi xwe jin îna. Min bi xwe jin îna min got Xwedê ez êdî pêşmergatî nakim dilê min jê sal bî bi îneqlê. Min got ez nakim. Candî got xelkê got bira tu muawinê quwetê û tu amir mefreze van bitoliya û van filana min got bira ez nakim. Min lê da ez hatim mal piştî hingî cekî hinartim ve şerê çay spî dest pê kir nesîbî. Ez ez çûm hesabê xwe eb sefrekê çûm gojim heta dukerê û heta mala Emer Salihî wan hema hûs azê pêl çim. Du nefer gel min bîn. Cemîl û êkelî Tirkî gel min bîn. Kurê axayekê dihat bira da rast senkin mesul quwet. Hacı Hesen xudanê wan batalyona yan batalya wan wan qehremaniyê dikir. Xwedê wekîle pisyara çend zaxo bike, evliya bike, ewliya bike. Van emeliyatên zaxo de filan ha dilê min ji behnê sax bî. Min got Xwedê madem her çi cedwel nîne, madem çi nivîsî nîne ez pêşmergetiyê bes dikim. Welhasil tu zanê nehêlan Ez betal kim. Şerê çay spî dest pê kir. Şerê çay spî de heft roja dest pê kir. Ez elkî bîm, ez rasta eynî bîm, quwetek duyê Amediyê hatin. Quwetek ew Zihêr Bamernî bî û Seyid Nayîf bî rehmelê û got bira pa me eve quwet hat rastil eynî vêt em derbas bîn wîrê. Em wê sihalê saet çarê spêdê derbas bî rasta eynî cêş çete hatin bî hicrî min li wêrê heta mexreb. Na zad û nav teyara hatin deynan me ew Sebrî Bamernî birîndar bî. Şehîd nebîn, doşkel gel Seyînayî fîyan bî, nehêla teyarê helîkopter teslîm me bikin. Beş me û pê de sê çar şehîd dan. Ew bira Simayîl Pişo, du Şuî bîn û êk fila bîn û nizam çi bi gel şehîd bîn wêrê. Sê şehîd bîn wêrê. Em zivirîn hatin ez giheştim mal Mehmed Xalid hat delokî da. Velhasil min got ev şeve naçim bo çayê spî, ew du roj e em zî şerî da me. Mehmed Xalid bo salê hat delokî da, min şîtka xwe vekir. Goma tu şerm nakî, tu bi ewdiyê bi nazmekî û tu şîrka xwe vedikî û Xwedê min got Mehmet Xalid ez nayim hema here. Malê ve çendek ez ê min got Xwedê tu ditê. Quran şerm min got here bi Quran bi serê wan şehîdê te dane min got ez ê. Ew çûm ho kirim ho gewda hat. Ew jî her we got derê malê. Te fîşek hene min got na wala min nîne. Min du sal fîşekê hene. Wala baş bî çar pêncek cemaetê Sûrî ji Sûrî hatin bîn çar pêncek kadir bîn û cemaet bîn û hindik mitîfî bîn û ew Evdilê Befrû ew bîn her çar pêncek hatin gehiştin min û ew li gel her hevalên em bîn hefte ştek derbas bîn. Cemaetê min jî çûne şerî da çiyayê spî. Wala em derbas bîn teyara avê de teyara hatin Welhasil em çûn ew şehîdê wan li derê malê yê birayê Simayîl Pişo ew. Ew jina Simayîl Pişo hat qomîrê hat qesa gotin me. Got ma ev 20 zelamê gundiyê li vêrê ne. Got ma tu dê şehîda veşêrê li vêrê. Hera cephey. Wala em mecbûr bûn em ketin rê em hatin tu teyara êdî rê neda me. Bî mexreba tarî heta em gehiştîn Tilakuro. Ji ber teyara em neşan rê kevîn. Em gehiştîn Tilakuro şevê may Tilakuro mala Şefîqê min Saad Lawa. Em paşê derbas bîn wê sihar em derbas bîn. Sihar em derbas bîn ez gehiştim Mehmet Xal dîwan wê siharê. Saet çayê spê de çûm ez gihaştim hindek hevalên min jî ne hindekî li wêrê bîn, hindek mamêzdînî bîn û hindek herhas her hindek derekî bîn. Li wêrê em tewze kirîn ez înom çemê Mesilmetê. Derê çemê Mesilmetê ez înom wêrê. Heta wisa wê ber min ve hewake. Ez înom got tu li vêrê bê. Hindî min got çim çiyayê li gel min xwe gew dayê wan got Xwedê tu naçî çiyayê tê li vêrê bê. Doşka xwe ji vî Nûriyê Xidirî wan îna dêna şima pê li dêna wê çalê de û şima pê li ji Mehmed Xalid bî. Xwedê bîşer heta êvare got Xwedê ez wek li jinam Helî şehîd bî û pêşmergek jî şehîd bîye navî Hesen Masî ye. Navê dawî ji Masî bî eyn weke pîra min. Ew şehîd bî bî. Û sê Elî du Elî jî şehîd bîne. Hicirîn bî çay ve hat. Mehmed Xalid roja berî hingê asê bî bî li dola cêj dor zivrî bî pêşmer yanî çete. Ew paşê jor de quwet hatin û jê li ji çûnê standin ew dir. 14 ewî dî şehîd 14 ewî dî hatin kuştinê çete li wêrê. 14 zêbarî bîn û herkî bîn û hema kelexê wan wamî serekî li gerê îlme ji du Elî şehîd bîn li wêrê Elî Serafkî û Elî Ermiştî her du şehîd bîn. Û Hesen Masî jî şehîd bî. Û êkî gundê Osman jî Gulî bî, muxtarê Ebîdî bî ew jî şehîd bî. Li wêrê ew şere ji xilas bî em zivirîn malê. Her ez gel xebatim. Em zivirîn malê bî bî 85. 85ê 85ê dîsa em gel xebat bîn. Dihû herrew, dihû werew, dihû herrew tu zanê welhasil Got bi bila bê serî. Ez çûm serî ev Miho Gewdar Rehmelê û Evdilê Bişarî û Selman Xorş û Hemîd wêrê kom bîne du golikê evê çavsor ji wêynane wêrê wê ser jê kirin gelê pisaxa kelokê. Min jî 20 zalam gel xwe birin yê minazma me ez çûm wêrê. Xwedê Miho Gewdar sê çar cara wek te gav gazî min kir got were nav rêzê de ka em çi dibêjin. Min got bira hema kay çi dibêjin ez weke. Ew rebiye hemî seh kirin got em lê nadîn. Guwena me çiniyê Kela Şabaniyê. Me me elxan bidê hemî rakin Kela Şabaniyê min û Seyd Mihemedî Şef Hemîda û Heraz bîn ew emere vê gavê dibêjim. Got Xwedê em bi vaj nadîn. Ev kelmê Ferhoy wan Saadî wan a Fetah Gulan got pam lê bidîn. Heve ji gulîne hemî heftanînê. Dê her rûdin ber topa. Em şwêrê em şwêrê gopa me çi xwar. Em hatîn got me her tu deyne min ezma derkarê. Hinka deyne ya bêrê sivê her yekê deynan derekî. Em ji hatîn me deyna tu wêrê wila ew ji xilas bî dîsa em ser ketîn ve. Bî 86. 86 kirin wecbe, wecbe em ji hemû wecbe hatî xwarê û zivirîn ve. Em zivirîn ve heta bî 87. 87 xeta sor deynat. Xeta sor deyna em înan înan serkoyî. Serkoyî ewil emeliyat hat debaba mudera tedî hatin wêrê. Debaba mudera hatin wê rojê me şikandin. Me ti şehîd nedan me birîndarek da. Roja dî carek dî ve hatin me şikandin ve. Me dê êxsîr şiwana girtin çeta. Carek de piştî roja piştî hingiya siyê hatin Osman Qasim birîndar bî û me du şehîd ji dan. Pêşmerge ku ehliyek jî şehîd bî. Du sê birîndarek ji me dan. Piştî hingê em ser ketîn got em ê çin Şeranşê. Em hatin Şeranşê me li fewca Şeranşê da 72 êxsîrî me li Şeranşê girtin. Çend rebiyê Şeranşê li gel fewcekê me standin. Nêzîkî 80 xedara me rakirin. Wê rojê sê xedare du tahî rakirin, du jî min ra çar xedare min û hevalê xwe rakirin. Em erzil gel min. Me xedarê xwe hinartin gelî. Me du ehlî şehîd bîn. Wê rojê ehliyek şehîd bî. Em rojê man wêrê. Ew ha me hatin pîr bila bêhna xwe vekin em tenê man wêrê. Ew her du minazime. Minazima Diyarbekir û xebat em man wêrê. Wê rojê cekdî hicrî me kirin, me 14 êxsîrdî şiwan çata girtin û du cindî. Me birîndarek da û dîsa me me sê birîndar dan rojê. Du ên me bîn, êk ê Selmanî wan bîn. Bes êxsîr me girtin, 14 êxsîr me girtin, me xedarek jê rojê dîsa xedarek me rakir. Ew ê hingê çet me du çete êxsîr birîndar jî girtin, ew çetê birîndar jî bigirtin em ê çû Elmanya. Xwedê malê ha li wexta ez me êketî dizanê hingê ez ez a rînim xwarê li mal, ez çûm rîştim mal ku ez çi gel çi hizba pêşmergatiyê dî nekim. Vê ca wexta em çûne me mesela me ser maaşî jî bî û ser xanî jî bî û xanî di me jî ew dikin û wek dijî re'ya min biçekê yanî eve manê re'ye eve. Re'ya min pitir çû ser wana ev çim yanî fikra min biya ew ez çim bim êketî. Yanî berî hingê fikra me ew bî yanî çend wextekê em bî ew wexta jî ew tiştî ketin tê ra em çûn gihiştin êketiyê. Quranê min çi ev dî nekir ev tişt wisa êketiyê Xwedê êketiyê gelek demokratiye bû pêşmergeyî yanî tiştê wisa gel nîne meselen çi çi ferqê naxin pêşmergeyî an Bahdîna û an êk an Sora û çi ferqî nîne heta nûke min çi ferqê lê nedîte. Çunke em çûn me me astandin, em çûn def mesulê malbendî ve. Dev kak Şewaralî ve, dev herêmî ve me çi tiştên wisa nedîtin yanî çi ferqî neyêxistî. Ev e Bahadînan e û an ev e ev e Soran in û an xelkê Silêmaniyê ne û Xwedê Mam Celalî wekî min bi xwe xwe camêrî nedîtî min çi çi tarif pê nîne. Belê wekî xelkekê digot digot Mam Celalî çi paşketî nîne. Xelkekê got Mam Celalî çi dahatî nîne, çi paşketî nîne. Heker biçkêt wî an mala wî an hêkê hebe jî got wekî xelkekê got, alemekê got, gotî çi tişt Celalî nîne. Sîfatêt însanetiyê ne, sîfatêt wî camêriyê ne, sîfatêt wî miletî ne. Divêt miletekê çêke, divêt hikûmetekê çêke, daîmen çavê wî li hindê ye. Çimkî heta wextê Mela Mistefayî jî got, Mela Mistefayî got lazim e Celal bimîne da çimkî Celal rojekê li kêf vî miletî tît. Xelkekê ev sîfate li Celalî te. Heta nûke jî xwe xwe jî guh lê nebîye. Me kesê guh lê nebîye. Yani dibêjin Celalî çi ew dî nîne. Kesê behsa Celalî û meselen yan axiftinê an maliyeta wî an tiştî min xwe guh lê nebîye. Heker hebe jî min guh lê nebîye. Dûmayekê ez xêrhatina we dikim, ez memnûn im ke hîn hatin we derfet da me û kenalê we û camêriya we û zehmetê we kêşayî bi dîf me ve û.